Sihet xweş, eynê Xwedê. Hûn çi dikin îro? Çawa ne? Ez dimê dikim hûn bi xêr û xweşî ne. Min biriyê dengê we jî kirî. Îro dersê me ders reqem 11 dew 1 û mewduek pir xweş û pir muhim e. Navê xwe em bielmin em çawa av bikin. Em nimê bikin bavo em ji te hez dikin tu Yesû Îsa Mesîh tu baweriyê me te dest pê kir û tu jî temam dikê. Ez dibêjim rihê xwe pîroz bi rihê Qudus niha were û her guhekî û her dilekî bi zeytê xwe mesih bike bavo. Em şûrê te bielmin û bi te re mezin bibin. Bi navê Yesû. Amîn. Yani heger tiştek heye di bedenê Mesîh de em gerek bielmin wê mewduayê ê çi be? Wê mewdua em bielmin ser ehemiyetê avkirinê. Çimkî yanê wextê ku em hacizkî manekî dîdinin di dilê xwe de wek Kitaba Muqeddes got tu gerek af bikê ne waye xelet çawa xeletiyê te hatin avkirin tu jî gerek xeletiyê xelkê din av bikê. Yani silahê mezin di destê iblîs de û wê silaha çi ye? Didî taban kenîsê istixdam dike hew jî silahê silahê em bêjin yanê xêlibînê ye. Wextê ku em dixeyidin, em xêli dibin, em inzîac dibin. Bi xwe wê şûrê îngilîzî ez hez dikim jê dibêje offense. Offense teşbîhê xwe yanê wek bi fence dikin. Fence çi ye? Yani heger mesela wextê bilkûn cem te hebe naye. Wê hesna, wê hesna hene ya. Tema tu bergiya te mesela te blûk te dîna te ew dîna paş piştî wê te ji maden ji hesin naye wê sûrî dîne. Fehew jî dibe sûrek wextê em av nakin di dilê me de dibe sûrek. Yani xeyal bikin mesela te qit'ak hesin sûrek ji erdê xwe ji bilkûnê xwe te girtî te dest xwe kirî em bêjin tişkê dirêj e tamam tu kanî ji derî re di qapira derbas bibe tu nikanê çima menع dike تخيل bike tu timî tu pê re dibe û rû dine yekî çixwe ser te giran be ser edalatê te giran be ne weye û wextê em av nakin vê tişta wek barekî giran e ser dilê me. Em pê nikanin xew kin, pê nikanin deng kin, pê nikanin şûrê bikin, pê nikanin bi xelkê re iştixeliyê xweş bikin, şûrê xweş bikin, deng kin, ne weye? Ya îtîsal çênabe bi xelkê re. Yani tu nikanî xeyal bikî çi xwe bawermend hene î baweriyê xwe Mesîh dikin kenîse hêştin xêr e ji bo ku mesela ya ji birakî ya ji xwişkekî ya ji rêberekî ya ji jivanekî xêli bîn qehrîn qeherîn û çûn. Gerek em bielmin em çawa ne bes azad bibin lê em tim û tim azadî bin ji ji. Ey şuûr em bêjin edem gufran yanê wextê em af nakin ya qeherbîn, xêlibîn, merare wek dibêjin kirih dizanî. Kitêba Muqedes dibêje çi? Dibêje el-mehebbe el-kamile tetrud el-xewf xaricen wal-mehebbe tuxetî kul el-eyûb. Yanê manaya xwe çi ye? Yanê hezkirin hezkirinê Xwedê ê kamil ê temam ê vê qisîr çi tirs heye wê tirsî çe dike derva û dibê hezkirin çi xeletî heye ser wê xeletî digire. Te zanî? Xwedê wergî alem dinyayê hez kir, kurê xwe tenê Yesû da. Ji ber ku î baweriyê xwe pê bikê nemre, lê heyatê ebedî bibe, heyatê her heye bibe. Niha Mete 11 û eyetê 25 dibê çi? Dibêje wextê ku tu disekinî tikê nimê bikê, tikê dua bikê lê heger di dilê te de tiştek heye, înzîacek heye, neafbîn heye, didî kî bîye tê çi bike? Bergiya av bike. Bavê te di ezmana de hew jî te av bike. Sebî ku bavê te di ezmana de jî hew jî te av bike. Di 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 pardon min got Mete lê qesdê min Marqos bî. Marqos 11 26 dibêje çi? Lê divê heger tu av nekê bavê te di ezmana de te av nake. Nikarî te av bike. Tê bîrê we Yesû Îsa Mesîh Xudanê me, Xwedayê me û Xelaskarê me got çi? Got metelek got. Got rûkê hebî û padşahek hebî em bêjin ya yek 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 xudanê erdê bî zengîn bî û du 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 mirov hebîn du însan ji wî ji wî ji wî padşahî deyn kiribîn. Tamam ji wî serokî deyn kiribîn. Yek deynê xwe pênc kaxit bî û yek jî em bêjin 5 milyon bî. Rabî Xudanê erdê wê serokî her du av kirin. Niha di fikrê we de kî îhsasê gî kî ji vana xweştir bî? Yanê î deynê xwe pênc kaxit bîn lê pênc milyon bî. Pê bifikirin. Te zanî? Yesû vê metela kîçe xwe got wextê ku wê keçikê berî di heyatê xwe berê de zanîbî lê wextê Yesû dî Îsa Mesîh dî xelasbînê xwe bir hat Bîn, em dibêjin bîn, perfume, bîn bir wê bîna pir pir biha bî. Kitaba Muqedes dibêjî heqî wê bînê teqrîben bi miqyasê meselen tu salekê bişaxilî bi wê bi wê miqdarî bî. Te zanî û wê bînê xwe hanî û berda ber lingê Xudanê me Yesû û lingê wî şişt û dagirî û bi pûrê xwe bi pûrê xwe yanî şe'reha bi pûrê xwe lingê wî misihand. Niha Firîsiya dîndara bi Yesû re gotin çi? La got, Heger tu mirovekî muqedes e, tu qidîs î, tu çawa iznê didê vê ahîreyê, vê vê însanê pîs were û te we wergî bike, te zanîba kî ba te îzin nedidayê. Lê Yesû got çi? Ku ez hatim ba we ku we we av neda min ez ku pê vexim ya lingê xwe pê bişom. Lê got celkî ez hatime vê keçikê Nes lehzak nesekinî, deqakê nesekinî. Destê lingê min bi histirenê xwe yanê bi dimûê xwe dişû û bi pûrê bi pûrê xwe jî lingê min dimesihîne. Û Yesû got çi? Ku rastiyê rastiyê we ra dibêjim. Tiştê ku vê Pîrekê kirî, vê keçê kirî, vê keçika kirî kûk û kûk natê bîrkirin. Ê tim û tim were zikirkirin her demê ku mizgînê Xwedê tê gotin vê tiştê ku keçikê kirî ê kê were zikirkirin. Çimkî wê bedenê min bi wî zeytî, bi wî bînê, bi wê perfûmî hazir kir. Lê Yesû di wê xurfê de, di wê hûdê de mîsalek dida me, ser dilê bavû ji me re. Em giştî gunehkar bîn. Kitaba Muqedes dibêje çi? وبعد نحن خطاة مات المسيح من أجلنا. Em hîn gunehkar bîn. Mesîh ji ber min û teva mir. Belkî em bêjin deynê min kaxidik bî, pênc kaxit bîn ya hênka 5 milyon bî. Ferq tune ye. Giya guneh kir û ji mecdê Xwedê ketin. Û heqê gunehê mirin e lê hediyê Xwedê avkirin e û xelasbîne serekê Yesû Îsa Mesîh. Wextê ku em av dikin em jî wek Mesîh dibin. Yani manasî xwe çi ye tu were avkirin? Oh, hallelujah, hallelujah. Ez Mesihê Ruh el-Qudus dihesim. Hmm, şûra beberasiyê. Xwedê niha dilê we kevir ji we dibe û dilê însana, dilê lehm dide we. Şûra babara sûriye bara şûra mandê. Hu sukura mandara sîrandê. Pir ji we hene hûn dibêjin ez nikarim av bikim. Lê Yesû niha qudretê dide we Îsa Mesîh. Qudretê dide we û hidûdê ling dilê we mezin dike, fere dike. Qudretê dide we ji bo ku hûn av bikin. Em av dikin ne ji ber ku hewna heq dikin. Lê em av dikin ji bo ku em azad bibin. Yani gerek em tiştî ku natê avkirin em av bikin. Ji ber ku em av nekin em ê qapî derîşk çira vekin? Ji kirih re xêlbînê re ji ez timî bêjim o wey wilo ji min re wey wilo ji min re wilo ji min re oy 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 xemê min heye ya îktîabê ya esabiyetê û vê tişna û ya mişkilanin din problemin din û heva Yanê xerabînê dererê tînê ser heyatê me ne bis ruhî lê zihnî jî yanê aqilê me de û û heta fîzyayî yên yanê bedenê me de cesedî yên. We zanî?